Silav rojbaş hevanlo hevîdik mutev başın selametin. Çend nûçe me amedek net xwazim ji ara pêşkêş bikim wekî agahî îro înye li Ewropayê êvara înye tim trafîk pir e. Yani imkana ku di van şert û mercan de bigêjim stûdiya xwe tune ye. Ji ber vê yekê di trafîkê de min ji xwe re firsendekî çêkiriye çend nûçe ji we re pêşkêş bikim. Eger hûn bêjin erê em hema dest pê bikin. Niha ji îmraliyê xeberekê heye hûn zanin pêvajoya ev demekê xitimiye. Hem ji qandîlê beyanatên pir cuda tên bahsa xitimîna pêvajoyê dikin. Lê rayedarên dewleta Tirkiye jî gavan navêjin. Anha we êdî em dikevin tatilê, meclis dikeve tatilê, qanûnekî derneketiye. Sal û nîv zêdetir e pêvajoyê qaşo dest pê kiriye lê tu pêşketune tune ye ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Em binêrin ka ji îmraliyê weke nûçeya dawî çi heye? Her cara ku ji Rêzer Abdullah Öcalan beyanateke tê dibêje ji bo niyeta pak, ji bo ku em niyeta xwe ya baş nîşan bidin, ji bo em pêşî pêvajoyê ve bikin, aha ji me gavekî din. Veya hakikaten ya hinekî mirovan dixe endîşeyê jî. Yani partiyekê çil salî zêdetir, pêncî salî hat fesihkirin, çek û sîleh rûmeta milletê Kurd hat danîn, temam. Pir gavên din hatin avêtin. Dewleta Tirkiye ji cîhan alive. Mesela ji vê saetê şûn va hakikaten aliyê Kurd dikare çi bike. Tenê dîsa weke salê nod û neha sala 2000 hin kom dikare ji çiyê vegerin. Ji Ewropayê hin kom dikarin vegerin. Belkî ji Ewropayê vegerin, mir nizane. Ev biryarên nû, pêşniyazên nû yê Rêzer Abdullah Öcalan di derheqê vê dane em nizanim. Ya rastiye zî ji we re nûçe bixwînim. Nayê ez çi nîşanê wê dimzanî? Hûn seydayê me ecêb xweş daxife. تنيا از جشن دقاقي تقول شي؟ حتى كردستان اسير ترك وعرب وفارس به جشن لكردا حرامه از نه جشنه ذكم نه جشنا ما هي ام جشن اوكا كيف وجشنا اسيره تنيا ام اسير ام اسير دس مسلمان انا قور بنا مزوج بفلتي انا فقط بناوي اسلامي كفريتكن بناوي اسلامي ظلميتكن بناوي اسلامي انكار etkin inkara kurda و خدای کو kurda çekiriye Türk و عرب و فارس دبن مسلمانın inkara vi milleti dikin paravan insana dini İslam'ı da tuneye bira İslamiyete ne harminin bira devji İslamiyete berdin hanın sernavi küfri çi zulme dikin çi inkar edikin bira bikin fakat vaktal sernavi İslam'ı bikin roja kıyamete Xude peygamber Kur'an dini İslam'ı ve bu ara mücadele bikin ve muhasime wan be ve davacı wan be ve hanika paravan cenneta Xude da tune paravan İslam'ı da tune paravan hukuk adaleti da tune şefaata Muhammed da de rahme Xude da tune ince bir qasiye he ku geber ne bu ne nemirne bira poşman bibin جشن وجشن حضورية İnsanın esir hevanot tuttuş tekil servane ferze. Esir ya, kule. Yani din elbette bu herkes hiç yebiye. Le vacibe leser insanın hür, insana ki kule be, esir be. Din leserwin ne ferze, yani pekanina din. Jverviye ki hevanot kan rahat bin. Ahjvara bejim. Ki azade jwe? Ki jan Kurd azade? Hakikaten ha, seydayime bravo. Malatya hava seyda. Her hebi. Ev videoju geleki hati temaşa kirin. De medyacı vakide. Nahminiren ev nuçiya ku min ji ajansa welat girtiye çi de weke nuçiya deqeya dawî derbas bu nuçiyekî lezgîne. Niha Abdullah Öcalan ji bo ku xitmîna pêvajoyê derbas bike hem pêşniyazê nû kirine. Pir zêde nakeve nava detayan pêşniyaz çi ne lê mirov texmîn dike. Yani gavên ku Öcalan davêje gavên ne ji rêzê ne, gavên radîkalin. Çima zextê ji li dewleta Tirkiye nakin ji bo ew jî hinekî gavan bavêjin ya. Ya her ku diçe hakikaten endişeya me zêdetir dibe. Ez nûçeya ku hatiye amedekirin ji aliyê ajansa welat ve bixwînim, êdî çawa dibe paşê me binêrin. Heyeta Dem Partiya li ser çarçoveya qanûnê bi heyetekî AKP re hevdîtin pêkanî li gor agahiyên ku mevdest xistine wekî ajansa welat Dem Partî li ser çarçoveya qanûnekî dixebite aniha bi partiyên siyasî re jî di nava danûstandina de ye. Hat himbûn ku rêberê PKK Abdullah Öcalan ji bo xetimîna pêvajoyê derbas bibe
هند پیشنیاز جی کرنه پیواژوی آشتی و جواکا دموکراتیک آنها روژوا سرکه یا سیاستی یل ترکیه CHP neti da elbet CHP hakikaten ket peşiya ve müjari araya gişti jil bendiye ku beriya meclis bikeve tatili çarçovaya kanun el meclisi vere amade kirin heyeta Dem Partiye ya İmraliye jî li meclisi beyheteki AKP re li ser çarçovaya kanuni hevdîtine ki pêkanî wekî ajansa welat li gor agahîn ku me bi dest xistine ji çavkaniyên Dem Partiye Dem Parti ji bo çarçoveya kanûnê li ser pêşnûmeyekî dixebite yani li ser pêşniyazekî kanûnî dixebite. Piştî xwe fesihkirina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û çareseriya Pirsgirêka Kurd serrastkirina kanûnî anha meseleye di rojevê de ye. Çavkaniyên Dem Partî diyar kirin ku hukuknas li ser pêşnûmê dixebitin. Allah Allah. Dîsa eyn tişt. Yani serî heta binin û çi Dem Parti, hukuknasên girêdayê Dem Parti li ser pêşnûmeyekî, li ser pêşniyazekî kanûnî dixebitin. AKP jî li gorî xwe dixebite. Lê têrê nake. Pêvajo xetimiye Abdullah Öcalan jî ji İmraliyê di dema hevdîtina beyata İmraliyê re çend pêşniyazên nû li dewletê kiriye. Madem hûn bêkêrin, madem hûn nikarin kanûnan derbixin, vaye dîsa ez destê xwe dikim binê kevir, vaye ez çend pêşniyazên radîkal dikim ji bo pêşîl pêvajoyê vebe. İja ev pêşniyazên Öcalan kengê dikevin pratîkê gelo beriya tatîla meclisê yan piştî tatîla meclisê. Ez bawer dikim eger bigêje piştî tatîla meclisê mesele pir giran e. Yani mesele genî dibe. Provokasyon dikarin derbikevin. Yani ew êdî em ji karakterê dewleta Tirkiye dizanin. Vê derê de şik û şûpa min ji niyeta rêveberên Kurdan tune ye. Rezdar Öcalan di nav da, Kandîl di nav da, hemî partiyê me ku piştgirî din pêvajoyê di nav da. Ew xwedî niyetên pak in. Hewl didin tiştekî çê bikin, tiştekî ava bikin bi vê dewletê re. Ama dewlet gaye. Dewlet stewr e. Dewlet jê şîr naye. Dewletekî wisa ye ku tu fayde nikarî jê bibînî. Tenê zirar dikarî jê bibînî. İja ême derdorên me, rêberên me, serokên me hewl didin ji vê dewletê tiştekî derbixin. Ji ber vê yekî anha hevalno sibê du sibê yani çima ev nûçe giring e sibê du sibê li bendê bûn li bendê bin ka Öcalan pêşniyazên çawa dike. Kîjan gavên nû davêje. Ji Kandîlê ew ê çi bixwaze. Ji Ewropayê kadroyên Ewropayê ew ê çi bixwaze. Yani sibê du sibê ji Ewropayê heyetek ji kadroyên rêxistinê eger vegerin Tirkiye şaş nemîne. Ji were bêjim maqsed hûn jî şok nebin. Na ya şokbûna me jî xwe derbas bû. Şokbûna me derbas bîye. Bi qasî ku em şok bûn bûn. Ji xwe di vê meseleyên siyasî de îcab nake em şok bim jî. Hevan no ev Ahmed Hilalî heye ya. Ahmed Hilalî berê nûnerê Ahmed El Şara yê ji entegrasyonê berpirsiyar. Ew bû. Ana jî bûye cîgirê waliyê Hesekî Ahmed Hilalî. Tamam. Çi dibêje nê hezar endamê asayişî wê entegre bibin. Ahmed Hilalî berê ew bû ya. Acayip bîna me kurmancî qise dike. Mehelmiye ji Qamişloyê min di Rûdawê de temaşe kiribû. Kes fotoğrafî bînim sekirine wê were bîra we. Ev kese. Hat bîra we kî ye? Ahmed Hilalî dibe nê hezar endamên asayişî wê entegre bibin. Binêrin. Entegre ku derê dibî? Ku derê dibî? Ya ez nabêjim Ahmed Hilalî belkî bixwe camerekî baş e. Yani mehelmiye li Qamişlo mezin bîye nava Kurda da me ye. Hakikaten Kurdî mîna me qise dike. Ama çuye daxilê wan çetê wan bîye. Yani ew jî gunê, ew jî heyf e yani. Ew jî kurê bavê xwe ye. Cîgirê waliyê Hesekê ji kengê ve bîye cîgirê waliyê Hesekê ez wî jî nizanim. Diyar kir ku pêvajoya entegrasyonê wê dest pê bike. Li gorî lîsteya destpêkê hejmara kesên ku wê entegre bibin bi qasî nê hezar kes e ku di nava wan de hezar jin hene. Cîgirê waliyê Hesekê Ahmed Hilalî tekildarê mijara entegrasyona di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de ji kanala Exbariyê Newsiya Fermiya Sûriye re axivî
Ahmed Hilali got pêvajoya entegrekirinê wê bi hevdîtinan çêbibe. Yani ew kesê ku entegre dibin, bi wan re rûbirû hevdîtin çêbibe. Navî jî hevpeyvînên takekesî ye ji bo endamên ku di entegrekirinê de cih digirin wê bi vê yekê dest pê bike, yani bi hevdîtinê. Paşê jî dibe li gorî lîsteya destpêkê hêjmara kesên ku wê entegre bibin bi qasî nê hezar kesin, hezar kes ji wan jin e. Armanc çi ye? Armanc ew e ku piraniya pêvajoya entegrekirinê heta tîrmehê bi dawî bibe. Meha heftan. Ahmed Hilali teqez kir ku armanc ji van pîvanan ew e ku saziyekê ewlehiya neteweyî ya yekgirtiya ve bibe li ser bingeha jîhatîbûnê, dîsîplînê, girêdana bi dewletê re, bi yasayê re, xizmeta welatiyan re. Maşallah. Yani nê hezar endamên me ê qesedê hezar ji wan jin tevlî çeteyên Şamê dibin, armanc ew e ewlehiya netewî ya temamê Sûriye saz bibe, yeketiya netewî çêbibe û artêşekî jîhatî, xwedî dîsîplîn, girêdayî yasayan, yasayên ku me çê nekirine ha. Ya çi gotinekî xweş e. Xelk yasaya çê dike, em jî pêk tînin. Rojekî nebiye nisîbê me ku em yasa çê bikin û xelk pêk bîne. Ev çeteyên li Şamê yasayan çê dikin û em jî tişin wan yasayan pêk tînin. Li Tirkî jî wisa ye. Li Îranê dewletekî din ya çete hevan. Îro du birayê cêwî dereqê wan da biryara darvekirinê daye. Anha jê rabiye ji me re efû derxistiye. Ji bo 2000 kesên suçên edlî, yani diz û miz û filan û bêvan, neyê siyasî. Ji bo 2000 girtiyan efû derxistiye. Rêberê Îranê biryara efiyê daye bêtirî 2000 girtî wê bêne berdan. Rêberê dînî yên nû yê Îranê Mujteba Xameneî ji bo cejna Qurbanê Xedir Xumê biryarnameyekî berfireh ya efiyê îlan kir, îmze kir. Li gorî biryarê zêdetirê 2000 girtî wê bigihêjin malbatên xwe, ew ê cezayê wan were kêmkirin. Yan ew ê bi temamî werin efûkirin ya jî qismekî ji wan cezayê wan were kêmkirin. Li gorî daxuyaniya fermiya desthilatariya dadweriya ya Îranê, lîsteya ku serokê desthilata dadweriyê pêşkêş kiriye ji aliyê rêberê dînî Mujteba Xameneî ve hate pesendkirin û ket pratîkê. Pêvajoya efiyê ji dadgehên şoreşê heta dadgehên leşkerî gelek dosyayan digire nava xwe. Pêşengî ji bo kesên îslahbûyî, kesên ku poşman bûne, poşmaniya xwe beyan kirine. Alîkarê serokê desthilata dadweriyê Elî Muzeffarî diyar kir ku di dema lîsteya efiyê de dihate amadekirin, pîvana bingehîn ahenga civakî û poşmaniya girtiyan bû. Elî Muzeffarî li ser mijarê çi got, bi taybetî girtiyên ku giliyê wan ê şexsî tune ye. Beşekî girîng a cezayê xwe kişandine. Di pêvajoya girtîgehê de halekî baş nîşandane, efendî bûne, li xwe mikur hatine, poşman bûne, hatine îslah kirin. Dibe ev kes pirin. Yan jî malbatekî wan heye ku divê li wan binêrin, ji vî mafî bawekî pêşeng sûdê werdigirin. Desthilata Tehrarê sînorên efiyê bawekî zelal xêz kirine. Suçên ku gefê li ewlehiya netewî dixwin li dervê çarçovê hatiye girtin. Yani suçên siyasî nakevin nava efiyê. Li gorî vê yekê kesên ku ji ber van suçan hatine ceza kirin wê neyne efûkirin. Kîjan suçin ev? Sîxurî. Hevkariya bi dezgehên sîxuriyê yên biyanî re. Weke îstixbarata Amerîkayê yan jî Mossada İsraîlê. Ewlehiya netewî. Yani kesê ku ewlehiya netewî dixwin xeteriyê. Kiryarên li dijî rejîmê. Çalakiyên organîzekirî yên ji bo tekdana aramiya giştî ya Îranê. Evana nakevin nava efiyê. Dozên şexsî. Dosyayên ku tê de giliyê şexsî heye, sazîbûna gilîker nehatiye wergirtin. Razîbûna gilîker. Te zirar dabe yekî, te zirar dabe yekî, eger ew kes giliyê xwe şûn ve negire, tu nakevî ber efiyê. Gerek ew kes here cem meqamên dewletê giliyê xwe şûn ve bigire.
Na mesela aynı İran'a ku 2000 insan afu kirne serbestine berdan aynı İran'ı cezayı darbe kirne li du brain cevi bere. Devleta İran'ı bu suçe sihuriyaj bu İsrail'e cezayı darbe kirne li du brain cevi yen binave Hasan ve Hüseyin bere. Başnavê wan Emirî ye. Dewleta Îranê li du birayan ceza biriye yani anha divan rojên dawî de ecayîb ceza li ser ceza tê birîn. Kesên muxalîf dijberên Îranê, kesên Kurd, Belûç kî muxalîfê rejîmê be di derheqê wan de cezayê darvekirinê tê birîn. Ev Hesen û Hüseyin Emirî birayê cêwî ne 20 salî ne li girtîgeha Qezel Hesar Allah Kerecî dihatin ragirtin. Di 19 Adara 2026 de li xalekî kontrolê piştî ku endamên ewlehiyê ew fotoğrafê ciyekî bombebarkirî di telefona wî de dîtine hatiye girtin. Yani binêrin. Di Adarê de ya du mehberê hatine girtin. Di du mehan da te çawa qerar da ku vana terorîstên, vana sîxurin, vana ev der dane bombekirin, agahî dane Mossadê yani pêdiviya Mossadê bi van her du birayê 20 salî heye. Ya hûn çi rêve binên rezîl û riswane ya. Dewleta Îranê bira hilweşe ya. Ew İsraîla ew qas xwedî teknolojî ku tê di nava baregîha we de we bombe dike, pêdiviya İsraîlê, îhtiyaciya İsraîlê bi wan her du gencên 20 salî heye. Nikarin kompîterê bikarbîne ev her du genç ya. Kompîtera wan jî tune ya. İja derewekî wisa li wan kirine dibe di kompîtera wan da fotoğrafê ciyê bombekirî hatiye tespît kirin. Ez jî dikarim çend fotoğrafên ciyê bombekirî bikişînim. Herkes dikare bikişîne. Vaya çawa dikare bibe sebebê sîxuriyê. Du meha da cezayê darvekirinê binêrin. Ji bo îtirafê wan werbigirin, îtirafên derew, ji Hesen û gotinên birayê wî ê cêwî dibe xwestina vê gotinê bigirin. Yani Hüseyin gelek wêne li ser laptopa xwe dihîşt. Tamam. İşkence li her du hatiye kirin. Yani xwestine ku li wan yani îtiraf bikin. Halbuki laptopa her du birayan jî tune ye. Rexsina mafê mirovan ya Îranê ragihand ku îddianameya li dijî her du birayan li ser bingeha temaşekirina wêneyên avahiyên zirar hatiye vekirin. Li gorî raporên ku hatine weşandin, her du bira di odeya 35 a girtîgeha Qezel Hesarê de baweyekî cuda têne girtin. Mafê wan ê serdana hev jî nayê tune yani, heqê wan jî tune. Dewleta Îranê aynî ceza li welatiyekî din jî birî bi navê Elî Kemalî. Elî Kemalî jî yek ji beşdarên xwepêşandanên giştî ye di vê dawiyê de çêbibû di girtîgeha Tehranê de xwepêşandan çêbibûn ew jî di wê derê de bû cezayê darvekirinê li wî jî hatiye birîn. A dewre safî bike. Dewleta Îranê bi vî şeklî ye. Ecayîb rewş e. Niha li Tirkiye hevano bi 10,000 însanê me di hepsê dane nayîne berdam. İnsanên me ê ku 30 salê xwe tijî dikin, 31 sal, 32 sal, gava din nûçeyekî xwend însanekî me, welatparêzekî me Kurd 32 salat hepsê de berdaye derbas kiriye, nexweş e lê nayê berdam. Lê Yilmaz Çerçel piştî 33 salan ji girtîgehê hat berdam. Halbuki nexweş e jî ya. Girtiyekî nexweş e Yilmaz Çerçel. Piştî 33 salan ji girtîgeha tîpa heye a Eskişehirî hat berdam. Berdana Yilmaz Çerçel ji aliyê Komîteya Rêvebirin û Çavderiyê ya girtîgehê ve 6 caran hatibû paşxistin. Li ber deriyê girtîgehê malbata wî hebû, rêvebirên rêxistina Dem Partî hebû, nûnerên Anatoliya navîn ya Federasyona Komeleyê Hukukî û Piştgiriyê a malbatên girtiyan hebû. Met Tuhat Fet. Ew ji aliyê wan ve hate pêşwazî kirin. Di vê navberê de ez parantezekî vekim. Xêra îmana we. Komeleyekî heye hevano, navî ecayîb dirêj e. Yani imkana ku merov navê vê komelê ezber bike tune binêrin. Anatoliya navîn yê Federasyona Komeleyên Hukukî û Piştgiriyê ya malbatên girtî û hukumdaran. Ev hemî navê komeleyekî ye. Navê jî Met Tuhat Fet navê kin.
met tuhat fet. Navikin eve. Eri wallah. De ezberkim. Kit kare ezberke bla ezberke ez nikarim. Hamdem dere. Yılmaz Çerçel kiye hevan. Hafde adara 1993 li Amedê hat girtin. Li girtîgehên Amedê, Bartinê, Eskişehirê maye. Ji ber pirsgirêkên tenduristiyê di navbera salên 2004 û 2006 de cezayê wî hatibû paşxistin. Çerçel di navbera salên 2008-2012 de li nexweşxaneya Derûnî Mêjî ya Bakırköy tedavî dît. Vay be. Çi tê serê me Kurda ya. Nikare destê xwe çêpê jî bikarbîne. Yani insanekî derûniya wî, psikolojiya wî temamen xirab biye. Nexweşxana Derûnî û Mêjiya Bakırköy ê zanin. İnsanê me wisa jî ji aliyê dewleta Tirkiye ve tên girtin. Dewletekî rezîl rûswa ye ew dewleta Tirkiye. Ferqa wan û İranê tune ye. Eyn dewlet. Ha İran, ha Tirkiye. Ya ez hinek ji hevalê me dibihîsim divê bi rêz Erdogan, bi rêz Baxçelî. Ew çi qas qıcık digirim ya. Bi Xwedê ji min re nabêjim bi rêz Bedran ha. Ji Erdogan re dibêjim bi rêz. Ya nizanam çima ji xelkê re dibêjim bi rêz. Herin godarkim belkî ji rêveberên Dem Partiyê re nabêjim bi rêz ha. Rêveberên Başûrî re nabêjim bi rêz ha. Ji wan çeteyên li Enqerê re dibêjim bi rêz. Merov qıcık digire ya. Vana katil sürüsüne ya. Vana hemî kujêr. Vana qirame anîn, kokame anîn. Rehma wan tune ye, vicdana wan tune ye. Vana dagirkerin. Dagirker insanên wezîfedarin ji bo milletekî ji holê rake hatine wezîfedar kirin. Ya wî rojê min ji we re got ya. Xelk kevirekî kevin dibîne, kevirekî yew tabeleyekî kevin dibîne. Li ser nivîs hatine nivîsandin, wana mîna çavê xwe, nûra çavê xwe diparêzin ya. Ya em Kurd bi qasî wî kevirê nabin ya. Kes me naparêze. Ya em bixwe xwe jî xwe naparêzin. Maşallah. Ewladên me di hepsa da tijîne. Hevan no MHP çima xwe fesih kiriye nizanim. Rêxistina xwe ya Rûhê çima xwe fesih kiriye. Alîkarê Serokê Giştiyê MHP Semîh Yalçın da zanîn ku rêxistina Rûhê a MHP û 13 rêxistinên navçiyan hatine hilweşandin bi temamî xwe fesih kirine. Rêxistina Rûhê ya MHP bi tevî 13 rêxistinên navçiyên girêdayî wê bi temamî hatin fesih kirin. Alîkarê Serokê Giştiyê MHP Semîh Yalçın ev biryar bi daxuyaniyekê eşkere kir. Semîh Yalçın li ser biryara partiya xwe got saziyên rêxistina parêzgeha Rûhê yên Partiya Tevgera Netewperest MHP û 13 rêxistinên wê ên navçiyan li gorî desthilata ku maddeyên 52, 54 ê rêzîknameya Partiya me didin hatine fesih kirin. Yani min sebebî fehm nekiriye. Wan di eynî demê de serokekî nû jî destnîşan kiriye. Di çarçoveya desthilata ku heman maddeyan daye de Osman Mutlu wekî serokê MHP ya Rûhê hatiye tayin kirin. Yani min mesela fehm nekiriye. MHP rêxistina xwe ya Rûhê ê navçî wî çima fesih kiriye. Çima serokekî nû tayin kiriye. De problema wan e. Bila tune bin, bila wêran bin. Bila tev wêran bin. Hevan nû me besa wêraniyê kir, wêran şehr heye. Li wêran şehrê qezayekî trafîkê çêbiye. Du insanên me wefat kirine ti wê qezayê de. Li navçeya wêran şehrê ya parêzgeha Rûhê ya Bakurê Kurdistanê otomobîlekî bi tevî kamyonekî li hev qelibîn. Di qezayê de du kesan jiyana xwe ji dest da, kesek jî bi giranî birîndar bû. Qeza saet derdora 4 piştî nîvrê li ser wêran li ser rêya wêran şehar û Rûhê pêk hatiye. Kamyonek bi tevî wesayîtekî li hev qelibîn.
Nasnameya şoförün ku plakayın ve sayıtan ne hatın zanin? Ne şoför ne jî plaka. Yani were zanî jî merov îlan nake ya. Ne işê me ye. Normal merov plakê reş dike ji bo xuya neke. Tam bi tesîra lêxistinê wesayît dibine kamyonê de ma ye. Sebep çi ye? Gelo razane. Velhasil agir bi wan ketiye tîmên agir vemirandinê jî çûne ciyê wê derê. Sê kes ji wesayîtê derxistine. Du kes mixabin wê derê mirine. Yek jî birîndar rakirine nexweşxaneyê. Qezayekî bi vî şeklî li Sîwasê jî çêbûye. Lê ya Sîwasê hejmara miriyan sisê ye. Ya bifikirin ku di rojekî de sirf li Kurdistanê 5 kes dimirin, bi dehan kes birîndar dibin. Li Sîwasê ew jî li Bakurê Kurdistanê 2 otomobîl li hev qelibî, 3 kes mirin, 2 kes birîndar bûn. Ew şeva borî bû li gundê Çeltekê. Otomobîla Özkan Şe 42 salî bû, otomobîla Musa B 54 salî bû li hev qelibîn. Özkan Şe bi tevî jina wî Ayşe 45 salî bû, bi tevî Musa tev mirin. Mixabin. Zarokê wan jî me Şe 12 salî, B Şe 16 salî birîndar bûne. Hêvî dikim baş bin. Baş bin ama ew ê hêtîm mezin be, ew ê yetîm mezin bibin. Zehmet e. Yani çi jî dike ya merû zû baş wê. Hakikaten ya. Ya ji bo 5 deqa qezenşkî cana ji heyata xwe dibî. Ya tenê ji heyata xwe bibî jî ne mesele ye. Tu însanên li pişt xwe dihêlî di nava şînê de dihêlî. Tu wan zarok ew mesela zarokê ku te anîne dunyayê yan jî tu bûyî wesîle ji bo hatina wan a dunyayê tev sêwî dimîne. Yani hinek baldar bin, hêdî bajon. Giran bajon. Ecele we çi ye ya? Ecele we çi ye? Bi Xwedê merû rêda qeza bike. Merû dibêje ya bila me qeza nekira. Hema bila ez bûlikarî bişîme heta nizam ku derê. Bila rêya min 7 sala baş ota, hema bila ev qeza nehate serê min. Yani ji bo 5 deqa qezenşkî, ji bo yan jî saetekî qezenşkî rê dûr de xwe jî meftikî, derdora xwe jî meftikî hemî însanan di şînê de dihêlî. Ya çi îcab dike ya? Êwayê hûn dibînin mesela me ne tenê meseleyên siyasî ne hevan da. Meseleyên her cure mesele heye. Rıdvan mala te ava ya. Gelek spas dikim. Ji bo vê alîkariyê te. Her hevî. Li bîngolê her roj qeza çêdibin. Ya hinekî eliyetê xwe dîqet bikin ya. Li gorî usulê bajo. Vê dunyayê de yek ji tiştê ku herî zêde jî hez dikim ev qanûnên ehliyetê ne. Du wextê derdikevî ser trafîkê firqiya tu kesekî namîne. Tu serokwezîr bî, tu alim bî, zanyar bî, şivan bî, gavan bî, tu çöpçî bî, tu şofêr bî, bedran derê bî, qet fex nake. Pîvanên trafîkê ji bo her kesî wekî hev derbas dibe. Veya tiştekî pir xweş e. Ê merû van pîvanan fêr be, van qanûnan fêr be. Berê ku derdikevî ser trafîkê ma dunya xira nabe. Wana fêr be derkeve. Xwazî siyaset jî li gorî qanûnê trafîkê bîya. Yani li hember hiqûqê herkes wek hev bîya. Lê divê derê de ez were bêjim nûçiya min a destpêkê, nûçiya manşetê ku hûn hadibînin ji Îmraliyê pêşniyazên nû yani armanc ew e pêvajo nexitime. Hevalê ku nû tevlî bültena me bûne ji were bêjim niha pêvajo xitimiye. Dewleta Tirkiye bi îsrar gava mava navêje. Ev sal û nîv e pêvajoyê dest pê kiriye. Qandîlê li gorî xwe hengav avêtin. Fedakariyên mezin hatin kirin. Tamam. Taviz jî hatin dayên. Lê dewleta Tirkiye bi îsrar dibêje na. Gerek em wekî mît, wekî artêş em biçin Qandîlê ciyê ciyîn tespît bikin ku rêxistinê bi temamî çek û selehê xwe daniye û paşê em warin qanûn derbixin. Qanûn jî qanûna poşmaniyê ye. Îja niha pêvajo xitimiye. Öcalan li gorî xwe dibêje ji bo ku ez vê xitimandinê vekim hadê ez biryarekî nû didim. Ew biryara nû çi ye? Sibê du sibê wê derkeve holê. Em nizanin. Yani ez jî nizanim. Ajansa Welat Qaşopar vekiriye
wan jî tam eşkere nekiriye, wan jî agahî ji Dem Partiye girtiye. Tenê em zanin ku sibê du sibê ji îmraliyê wê biryarê nû derkevin ji bo rêxistina wî tabî. Ew çi be yani? Mesela ez bixwe texmîn dikim yani ew bêje tamam ji Qandîlê bila komekî însan werin. Hadi. Ew koma ku belkî silehê xwe berdane bila ew werin. Ka em binêrin, ka ew bikeve hepsê nekevin hepsê. Ji Ewropayê muhtemelen ew ê komekî bixwazin. Yani ez wisa texmîn dikim, min agahî negirtiye. Ji ber ku Ajansa Welat negotiye, ez jî nikarim bêjim. Ama merov yani ji bo pêşî li pêvajoyê vê bikî, ji bo dewleta Tirkiye razî bikî, ji bo hesasiyetên Tirkan bidî ber çav, çi dikarî bikî wekî din yani? Wekî din yani tiştî ku me nekiriye maye? Na. Ji bilî veyara koman tiştekî ku em bikin tune yani. Ez xatir ji we bixwazim hevanna. Mala we ava dawiya heftê em ê dîsa bernameya dengbêjî çê bikin. Ama temaşekin ya. Mesela ez pir tamam ez pir hez dikim mala we ava. Hakikaten bültenê me nûçe ciyê xwe girtine yani. Hevalê me temaşe dikin, eleqa nîşan didin. Eleqa wan ji bo meseleyên siyasî gelek e. Ama hinekî hêz û quwet bidin dengbêja jî ya. Dengbêjê me tên kanala me bikartînin. Hûn jî hinek ji wan hez dikin ya. Îro salvegera wefata dengbêj Şakrûyê gelo. Tiştekî wisa ez pê hesyam wisa ye ne? Hevalê ku zanin. Yani pir heyf e ku hunermend piştî mirina xwe wisa tên hezkirin zêdetir. Dê di saxiya wan de mirov hez ke baştir e. Acayip însanekî serkeftî bû. Xwedê hemî hunermend ne serkeftî ne. Yani mirov yani kîş xwe re got ez hunermendim navê manî serkeftî ye. De xatirê we silav û rêzîvan na.